Îro PYD hejmarek girtiyên Partî Demokratî Kurdistan Sûriya yên ku di zindanên wê de bûn serbest berdan. Ku yek ji wan jî serkirdeyê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya Abdurehman Apo bû. Îro esayîşa PYD li bajarê Qamişlo serkirdeyê Kurd û endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Abdurehman Apo serbest berdan. Apo piştî sal û çar heyvan di zindanên PYD de îro ji zindana Elaya ya bajarê Qamişlo serbest hate berdan. Ebdurehman Apo di duwazdehê meha heftan sala 2017 li Efrînê ji mala wî li taxa Eşrefiyê hatibû girtin û ta niha di zindanên PYD de girtî bû. Herwiha piştî serbestberdana Ebdurehman Apo bi demeke kurt, PYD endamekî din yê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ji zindanên xwe serbest berda. PYD welatiyê bi navê Ehmed Remê ku endamê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye bû li Dêrikê serbest berda ku Ehmed di 21 heyva dehan sala 2018 ji aliyê PYD ve hatibû girtin. Ev serbestberdan tên di demekê de ku gelek bengawazî tên kirin ji bo yekrêziya tevgera siyasî Kurdî li Kurdistana Sûriyê. Bi taybet di vê dema hestiyar de ku Tirkiye berdewam e di gefên xwe de li ser deverên Kurdî û ta niha Efrîn jî di bin destê aliyên çekdar yên opozisyona Sûriyê de ye. Her dem mijara girtiyên siyasî sedema sereke bû ji bo têkçûna piraniya rêkeftina di navbera ENKS û PYD'ê de. Niha û piştî serbestberdana Apo, gelo ev yek wê bikare nakokî û cudabûnê di nava tevgera siyasî Kurdî bi dawî bîne û dergehê danûstandinan û yekrêziyê di navbera wan de veke? Ev pirsyar dimîne wê di rojên bê de werin diyarkirin.